Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, Roja zimanê Kurdî we pîroz be. Zanîngeha Rojava xêrhatina we dikin û em dibêjin 15 Gulanê di serî de li rêberê afirînerê jiyanê Rêber Apo li giyanên şehîdan, şervanan, mamosteyan û li hemî xwendekarên me û kedkarên xebatên perwerdeyê em pîroz dikin û li we teva jî li gelê Kurd em pîroz dikin. Ez Koban û Efrînim, ez Bişra û Arînim, li ser Zülfoxanim. Tovê jînê biçandî, tovê jînê biçandî, qad û xwînê reşandî, vayê min nameşandî, şehîd rewan. Êşa cudabûnê ya derman nabe tehm kiriye. Her tişta min jê hez kiriye, min ew li cih hiştiye. Min derxist ji axa dilnişîn, ez Kurd bûm jiyara nazenîn. Zimanê Kurdî zimanê ax û şêniyên Kurdistanê ye. Zimanê çem, deşt, çiya û kaniyên welatê Kurdan e. Salroja zimanê dilovaniyê, salroja zimanê Kurdî ye. Em vê rojê li hemû Kurd û Kurdxwazan taybet li wan kesên ku dilê wan, rihê wan bi dilê dixe, bi Kurdî dihizirin û bi Kurdî dibêjin, bi dil û can pîroz dikin, bi dil û can pîroz dikin û her wiha li we xwendekarên hêja, xwendekarên Zanîngeha Rojava jî bi taybet pîroz dikin. Îro 15 Gulana 2018 ji xwe 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî ye. Destpêkê em vê rojê li hemû kesên ku ketan li ber zimanê Kurdî diwêjevan nivîskarê me em li wan pîroz dikin û li rêberê rêbera rêber Apo em vê rojê pîroz dikin. Vê rojê de Zanîngeha Rojava vê boneyê me şahiyeke dar xist. Di şahiyê de me hin helbest zimanê Kurdî hatin xwendin pêşkêşkirin. Heman demê de jî xelatek hat dayîn ji bo kesekî ku jiyana xwe di ber zimanê Kurdî de gelek ked şêr dayî. Kedek baş dayî ji bo zimanê Kurdî me xelat dayî û her wiha jî hin stran û dîlan hatin girtin di vê rojê. Kubra teyrane, kubra teyrane, zimanê Kurdî.